Selam aleykum hevalno, ez Mûrat. Ez jî Meryem. Ez jî Mîrza. Me xwest îro derheqê rastiyê de hinek gotinên pêşiyan bêjin, kam dest pê bikin. Gotine deve stûyê te xwar e, gotiye ku derê min rast e. Gotina rast sondê naxwaze. Heta serê govendê xwar be, govend rast nabe. Ji rastan re zewal, ji xwaran re kemal tune ye. Emanet heta qiyamet. Kumê rast e tim qetiyayê ye. Gog çiqas girover be jî wê li cihekî rast bisekine. Ê çi got ew rast e. Dîwarê rast tim naweşe. Dibêjin xwar rûnê lê rast bêjin. Roj nayê vemirandin. Roj bi bêjingê nayê veşartin. Rast bibêje, rast can bide. Rast e, dewbirê mast e. Rastî bibe derzî jî naşkê. Ku dar rast be siya darê xwar nabe. Rastî tal e, derew şêrin e. Gotina rast tal e. Rasto bi Xwedê re, xwaro bi erdê re. Gotina rast bi mirov re nexweş tê. Xwar bice bira şikestî ye. Erê evano gotinê me yê derheqê rastiyê de li vir xelas bû. Heta vîdeoke dinê emanetê Xweda bin.